Ji ber gurkirina êrîşên rejîma Esed li başûrê Sûriye, Wezareta Derve ya Urdunê ragihand ku êdî Urdun nema pêşwaziya penaberên Sûriyê dike. Eymen Es-Sefadî, Wezîrê Derve yê Urdunê doh di belavokekê de li ser tora civakî ya Twitter de ragihand, ji ber gurkirina êrîşên rejîma Esed û milîsên bi ser ve li deverên li başûrê Sûriyê êdî welatê wî nema pêşwaziya penaberên Sûriyê dike û daxwaz ji civaka navdewletî kir ji bo rawestandina pêla penaberiyê û serbar kir jî ku Urdun bi temamî bi rola xwe ya mirovahî derbarî penaberên Sûriyê rabûye. Erê derbarê êrîşên rejîma Esed û milîsên bi ser ve li ser deverên li başûrê Sûriyê, Wezîrê Derve yê Urdunê hişyarî da ji encamên zordarê ji ber operasyona leşkerî ya rejîma Esed li ser bajarê Der'ayê û daxwaza rêzgirtina rêkeftina rawestandina şer li başûrê Sûriyê kir û got, Pêwîst e hemû aliyên peywendîdar giringiyê bidin çareseriya siyasî ji bo rawestandina şer li Sûriyê. Ev e şeş roj in û bajar û bajarokên gundewarê Der'ayê rastî êrîşên tund ji aliyê hêzên rejîma Esed tê, hevdemî destpêkirina proseya rejîmê ya leşkerî ji bo kontrolkirina deverên di bin kontrola grûpên opozisyonê li başûrê Sûriyê ku di encama wan êrîşan de bêhtirî 3000 malbat ji bajar û bajarokên gundewarê Der'ayê derbeder bûne. Her wiha kuştin û birîndarbûna hejmareke mezin ji welatiyên sivîl û wêrankirina mal û milkên welatiyan. Ji aliyê xwe ve jî, Amerîka û Netewên Yekgirtî daxwaz ji rejîma Esed û Rûsyê kir ku êrîşên xwe li ser deverê rawestîne. Girêdayî vê mijarê, Stêvan Docarîk, berdevkê bi navê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ragihand ku derbederiya bi hezaran ji welatiyên Sûriyê berev welatê Urdunê ve metirsiyeke mezin li ser ewlehiya herêmî dirûst dike. Serbar kir ku Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres derbarî gurkirina leşkerî ya vê dawiyê li ser başûrê Sûriyê bi fikar e û dibîne beşdarbûna Rûsyê di operasyona leşkerî li başûrê Sûriyê amajeyeke ji neserkeftina danûstandinên taybet bi başûrê Sûriyê.